Komîteya Kargêr a Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê piştî festîvalê encamên wê eşkere kir. Komîteyê ragihand ku xelata afirîneriyê ya sala 2023an ji bo Sefqan Orkêş û Mehmûd Berazî hat dayîn. Komîteya Hererekê ji bo kesên ku hêjayî xelata afirîndeyê ya 2023an hatine dîtin daxuyaniyek da. Daxuyanî li avahiya taxa Siyahê ya li bajarê Qamişlo hate dayîn. Daxuyanî bi amadebûna rewşenbîr, hunermend û wêjevan ji aliyê endamê Hererekê Kemal Necmeddîn û Helîma Xelîl ve hate xwendin. Hererekê di kongreya xwe ya pêncemîn ya li bajarê Qamişlo de biryar da ku her sal xelata Hererekê ya afirandinê pêşkêşî derhêner û afirînerekê Kurd bike. Yekîtiyê teqez kir ku hilbijartina kesê serkeftî li gorî bandora wî li ser dîmena çandî û afirîner li Rojava û deverên hebûna Kurdan li Sûriyê bi giştî ye. Biryar bû di 28ê Kanûnê de xelata afirînerî bê dayîn lê ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate taloqkirin. Hat destnîşankirin ku di sala 2023an de muzîkjen Mehmûd Berazî û hunermend Sefqan Orkêş hêjayî xelata afirîneriyê ya Hererekê hatin dîtin. Çav li rê ye ku ji bo kesên xelat wergirtine wê di demeke bê de şahiyek were lidarxistin. Hêjayî gotinê ye ku çalakiyên nehemîn, Festîvala Çand û Hunerê ya Rojava di bin serpereştiya Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê de di 15 Kanûnê de bi dirûşma Li ser gora her şehîdekî em sirûda azadiyê diçînin dest pê kiribû. Ji bo vê mijarê jî niha ji Komîteya Amadekar a Mihrîcanê Birêz Zekeriya Efrîn. Dema we xweş be Birêz Zekeriya. Dema we jî xweştir be gelek spas ji bo we ji bo ev derfet Ronahî TV bi taybet bernama Jîn û Çand gelek spas ji bo we. Belê bibûrîn ji xwe destpêkê ji ber pirsgirêkên teknîkî qutkirinek çêbû. Birêz Zekeriya ez ji vê pirsê dest pê bikim. Ji xwe Mihrîcan we plan kiribû ku 15 rojan dewam bike lê mixabin ji ber êrîşan hat betalkirin. Helwestên we, nameyên we hûn dixwazin çi bêjin ji bo vê yekê? Gelek spas carek dî ji bo Ronahî TV û ji bo bernama we yê xweşik. Rastî jî li gor programê me 15 roj bûn. Lê heya ku roja 11 bi rengekî pir xweş nêzîkî 200 rewşenbîran ciyê xwe tê de girt bi hemû cureyên û hemû kes bi dengê xwe bi rengê xwe bi azad tiştê xwe anî ziman. Lê rastî jî ev dagirkerên gelê Kurd bi taybetî Tirkan piştî ku êrişên asîmanî ser Rojavayê Kurdistanê kirin û gelek însanên me şehîd bûn, welatparêzên me şehîd bûn, kesên sivîl bûn û binesaziya herêmê rastî kirin armanc. Me yek wek hevgirtin rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê wek helwestên rewşenbîran û rêzgirtin ji bo şehîdan û malbatên şehîdan û destkeftiyên ku hey me di roja 11 de rawestand û me hewl da ku hemû sazî û taybet yekîtiyên rewşenbîran bi yek helwestî em şermezar bikin û di derbarê wê de jî daxuyanek hat kirin me şermezar kir û tiştê wilo nehatin qebûlkirin û yek jî em ê karibin li pê şopa şehîdên xwe bimeşin û va destkeftiyan biparêzin ev mehrecana nehemîn rastî jî me bi dawî kir. Belê. Ji xwe 11 rojan dewam kir. Em bêjin di van 11 van 11 rojan de çi hat pêşkêşkirin we çi nîşan da û kî tevlî bû? Belê. Di di programê me de rastî jî gelek cure cihê xwe girtin. Taybetî semîner hebûn, panel hebûn, sînema bû, şêwekarî bû, şano bû, muzîk bû. Her wiha kesên ku çîrok dinivîsandin, çîrok hatin xwendin, kesên derhêner taybet ji derve de yên şano cihê xwe tê de girtin. Bi hemû şêweyên ku bi çand û hunerê ve girêdayî, bi ziman ve girêdayî di hundirî festîvalê de cihê xwe girtin. Armanca sereke yek ji vê ev bû em karibin çanda xwe, zimanê xwe, wêjaya xwe yê kurdî bi rengekî pir xweş biparêzin û wek bersivekî tund ji bo dagirkeran ku rastî jî roj bi roj hewl didin ku çanda me, zimanê me bi hemû şêweyê xira bikin û paşxînin. Ji bo vê jî ev festîval yek di bin dirûşmaya Em ê li ber serê her şehîdekî sirûdeke azadiyê bişînin ku em xwedî li şehîdê xwe derkevin ku ew şehîdên ku ev zemîn ji bo me amade kirin ku ev festîvala nehemîn bi rengekî pir azad, pir aram, pir xweş, bê tirs her kes karibe tê de rengê xwe, dengê xwe tê de bîne ziman me li dar xist. Ji bo vê jî di 11 rojana de rastî pir bi rengekî bedew, pir bi rengekî xweşik, pir bi organîzekirinekî baş bi rê ve çû ku her kes karibe li mala xwe, li taxên xwe, li cadên xwe şehîdên xwe bi bîr bîne û ji bona wan sirûdeke azadiyê rastî biçîne û bi rojana li ser zimanên zarokan bê belavkirin ku em xwedî li wan derkevin ku çawa ew xwedî li me derketin ev zemîn ji me re amade kirin ku em festîvalekê wilo berfere di bi navê hererekê de bi kar bînin û pêşxînin û hemû saziyê û dezgehên ku heyî li Rojavayê Kurdistanê tê de ciyê xwe bigirin bê ku em ji kesî re bêjin erê an na. Me ji her kesî re got erê di bin siya şehîdan de û bi saya şehîdan em karin xwe îfade bikin. Belê. Ji xwe xelat we diyarî hunermend Sefqan Orkêş û hem hunermend û muzîkal Mehmûd Berazî kiriye. Em bêjin berhemê wan çûbûn hinekî behsa wan berhemên ê ku hatin pêşkêşkirin di mihrîcanê de. Berhemên her du hunermendan. Belê. Bêguman ev xelata şeşemîn e me dan kesên afirêner. Navê wê xelata afirêneriyê ye. Kesên ku mohra xwe li çand, li ziman, li wêjeya kurdî dixîne. Di serî de divê ku kurd be, a didiyê li Rojavayê Kurdistanê be, a sisiyê destkeftiyên ku li derê hey biparêze. Di van di van şert û hel û şertan de rastî jî kesên pir hêja, pir qedirbilind, kesên ku rastî jî li hundirî welat de ev mohra xwe lê dan û ez dikarim eger derfet hebe ez dikarim navê wan bêjim kesên ku heta bigînim ê dawiyê bêjim. Di sala 2018 de Zûhêr Hesîb şêwekar bû rastî hemû şêwekariya xwe li ser şehîd û li ser destkeftiyên ku heyîbû. 2019 Mihemed Elî Şakir û Reşîd Sofî bû. 2020 Deham Ebdulfetah Merwan Bereket bû. 2021 Konê Reş û Salehê Heydo bû. 2022 Mizgîn Tahir û Berzo Mehmûd bû. Û wî sal bêguman ev kesên ku Me xelat radestê wan kirine û di îsal de Mehmûd Berazî muzîkjen û Sefxan hunermend stranbêj kesên ku mora xwe rastî jî li çandê xistine. Yek jê Mehmûd muzîkjen Mehmûd Berazî di muzîka kurdî de stîlekî nû rastî bi pêş xist. Stranê gelêrî, stranên ku bi vê axê ve girêdayî rengekî muzîkê dayî. Ne wek ew rengê klasîk, ew wek ku her hunermendek stran dibêje, tevî rêzê me ji bo hemû hunermenda hene, hemû kes afirêner e. Lê van kesana dikanîn terzekî nû bide muzîkê, bi taybetî Mehmûd Berazî rengekî bidiyê û bi şêweyekî pir xweş êş û kul û derd û bûyerên ku li vî welatî diqewimin bi rengê wê muzîkê derxîne û pêşxîne û bi rengekî xweş her kes kanibe li ser zimanê xwe bigerîne. Sefxan Orkêş hunermendekî Kurd e. Di hemû tengiya de ji bo şehîdên xwe, ji bo bajarên dagirkirî û ji bo êş û kul û derdê vê miletê me ku li Rojavayê Kurdistanê stran gotiye, nivîsiye, belav kiriye û bi rengê him deng jî him bi dîmen yanî mohra xwe li va tiştiyê xistiye. Yanî bi bi kurtiyê karim bêjim kesên ku dikarîn di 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 vê warê de rengekî xweşik bidin muzîkê, bidin strana, bidin nivîsê, bidin helbestê, bidin wêjeyê kurdî evana wek hêjayê xelatgirtinê me dîtin. Wek komîta karger ê her erekê bi rastî jî bi mehana salê careke. Di vê salê de em dinirxînin di navberî 30 kesî de ku nav hatine, di nav wan 30 kesî de ev du kes hatin hilbijartin. Û di her salê de bi dîsa bi dehan kes nav tên, em li gor navê wan û li gor karê wan, berhemên wan em dinirxînin ku hêjayî xelatê ye rastî. Belê. Birêz Zekeriya ez pirsa dawî bikim ez bi hêvî me ku bi kurtayî be. Em bêjin li gor tecrûba we ya îsal û li gor tecrûbeyên we yên berê hûn dixwazin sala bê ji bo Mihrîcana Rojavaya Çand û Hunerê çi bikin? Bi rastî di îsal de gelek projeyê me hene em dixwazin wan bi serî bikin. Di vê demekê pir kurt de em ê dest bi pêşbirka helbestê ya ciwanan bikin ya bi navê Canê Xelef. Ev salane carek e û dîsa bihayê xelatê 1000 dolar e. Kesên di dereceyê yekemîn de 500 dibe, 300, 200. Helbestê herî ciwan, herî xweş, têr wate û li Rojavayê Kurdistanê be. Em amadekariyê we kiriye û di van salê de wê her heftane di derbarê wêje de wê semîner hebin, panel hebin, karê çandî hebe û bêguman di hî sal de em ê dîsa jî karibin hewl bidin kesek yan du kes hilbijêrin ku yek ji hel û mercên me li Rojavayê Kurdistanê be, Kurd be û destkeftiyên Rojava biparêze ku hêjayî xelatê em bibînin. Belê. Gelek spas ji bo van nirxandina. Di dawiyê de hûn dixwazin tiştekî bêjin? Ez spasiyê we dikim ji bo bernama we yên baş û ji bo Ronahî TV hemû karmendên wan. Banga min yekemîn ji bo hemû hunermend, nivîskar, rewşenbîr, kesên ku li vir dijîn, li vir jî û li dervî welat jî destkeftiyên ku li Rojavayê Kurdistanê biparêzin, bibin destek û ev êş û kul û bûyer û şehîdên ku li Rojavayê Kurdistanê her yek ji wan destanek e, binivîsînin, bixwînin, bikin stran, bikin pirtûk û belav bikin. Banga min ji bo hemû kesên ku di vê warê de dixebite, karekî wilo pêrûz bike wê cihê serbilindahiyê be. Belê gelek spas ji bo van nirxandinan kêfxweş bûn. Dema xweş be.